ئیسا فەلجیەکی قەنج دکێ مارقۆس دەدۆ. پشتی چەند ڕۆژان دەما گۆ ئیسا ڤەگەریە کەفەرنەهومێ هات بیهیستن گۆ ئەو لە مالە. مرۆڤ di malê de wisa pir civiya bûn گۆ heta li ber derî jî ceh nemabû. Îsa peyva Xweda nihênî wan dikir. Îcar hin mirov hatin felciyek got ji aliyê çar kesan ve dihat hilgirtin anîn ba Îsa. Lê gava ji ber elaletê rê nedidan got nêzîkî wî bibin. Wan banê xaniyê got ew lê dima qul kirin û mirovê felcî tevî nivînên wî daxistin jêr. Gava got Îsa baweriya wan dît wî ji yê felcî re got law li gunehên te hatin bihûrtin. Hinek şerîatdizan li wir rûniştî bûn û di dilê xwe de gotin ev mirov çima wisa dibêje, cêran dike. Ma ji Xwedê pêve kî dikarê li gunehan bibihûre? Îsa jî di cih de bi ruhê xwe bi fikrên wan hesiya û got hûn çima tiştên wiha di dilê xwe de dibêjin, ma kîjan hesantir e? Mirov ji yê felcî re bêje li gunehên te hat bihûrtin an bêje rabe nivînên xwe helîne û revê here. Lê ji bo hûn bizanin got desthilatiya kurê mirov heye got li ser erdê li gunehên bibihûre. Ji yê felcî re got ez ji te re dibêjim rabe nivînên xwe helîne û here mala xwe. Zilam jî rabû di cih de nivînên xwe hildan û li ber hemûyan derket û çû. Hemû jî heyîrî man û pesnê Xwedan dan û gotin ma tiştekî wisa tu cara nedîtiye. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweş bû birayên hêja.